Piştî cîbicîkirina gelek bendên peymana 29 ê Çilê a di navbera Qesedê û hikûmeta demkî de û him jî entegrekirina saziyên rêveberiya xweser di nava hev û din de gelek guhertin li herêmê çêdibin. Yek ji wan jî bilindkirina nirxê kartên kehrebeyê yê li bajarê Dêrikê ye. Xelkê bajar nerazîbûna xwe derheqê buhayên kehrebeyê de nîşan didin û dibêjin bi deh qatî buhabûn zêde bûye û ew nikarin vê yekê daqurtînin yan jî qebûl bikin. Karta berê ya 700 kîlowat bi 100,000 leyreyên Sûrî dihat firotin. Lê niha heman kart bûye bi 700 heta 800 hezarên leyreyên Sûrî û ev jî dibe cihê nerazîbûneke mezin li cem welatiyan. Yanî gelkî giran e û kehrebe bilexas heyata me hemî kehrebe ye. Wextê kehrebe jî nedine me yanî em ê çawa bieyşin? Ka ji min re bêje. Meîşet nabê. Meîşet nabê kehrebe. Wellahî lezîm lazim kehrebe belaş bê. Ji vî muwatinê here. Yaqî ne belaş e jî bes hema dimn el heq. Em ricayê ji va mesûlê xwe dikin, va berpirsê xwe dikin ev musaedê bi me re bikin, vê kehrebê binezilînin û va xirada binezilînin û muwatin teleba hemiya ye ne şexsên ez tenê û ne ebeden. Û feqîr wellahî el ezîm yanî feqîr nema dikarî bieyşê. Wellahî yê Perî wî heyî jî hemiyê bi dê bi kehrebe û imbêr û nizanim çi û ke û imbêr jî giran dike yanî imbêr jî giran dike û xirat jî giran dibin. Ji dêla miletê xwe rehet kin, miletê me êdî nikare parik nan bixwe. Kehreb, kehreb 110 cara hatiye ser. Kehreb, çi qat tişta heyî esar bîne du qat û sê qat. Ne muraqabe he, ne tiştik he, ne kes hesabê kesê ji xwazê, kî çi bike kêfa xwe, neqewa bê dikanê û bê dikanê de esar 2000 û 3000 û 4000 ferq in. Yanî gerek ev wade hingê ev alem ser vê wadê bisekinî, kêr nayê. Tiştê me çawa giran dibin ne wekî ê xelkê. Em hema ji niftkî ve çin serê sênmê, çin ban. Bila welê? Yanî hino hino tişkî bê qebîlkirin. Welê yek carê te hema hildî giran e. Tevê te nevê giran e. Yani lazim e ne welê ba lazim e ev uslûb welê şaş e. Rîniyê bi gor rîniyê xwe em diştexilin taban. Hemî kesî ew îmkanî nînin. Rastî birî me biryar dîtî rastî jî em gelekî xemgîn bîn. Biryarekî şaş e rastî em hêvî dikin lê vegerin. Rastî yanî devera me zengîn e. Hemî lê heye kerebe jî. Tiştekî esasî ye ji jiyana muwatin de.